Qewmî ne, em li xwe ne, em jî êzidî ne, ne bi qewmî û dîn. Wextên vî tiştî dibêjin em ne şerê yekî dikene û em ne dijminatiyê a tu diyanetî dikene. Me rêz û ihtiram hina ji Kurda re, Kurd jî bisilman in. Me rêz û ihtiram ji şebek, ji zerdeştiya re, ji kakaya re, ji bisilmana re hin her yekî gor erf û adetê xwe telba heqê xwe qanûnî destûrî dike. Em jî êzidî ne, em ne kurd in û em ne ereb in û em ne zerdeştî ne û ne ne tiştek in xêr êzidiyatî pê Xwedê û pê van nûra û pê dîn û qewmiya xwe ne. Vêca bi rastî me fer dît em weke ricildîn dengê xwe bigihînin hikûmetê, em weke ricildîn dengê xwe bîn şar'a êzidî, mezinêt êzidiya, muxtayêt êzidiya, miteqifêt êzidiya, behtêt êzidiya heke firsina heke ji ber el Iraqê de em hin in û em dînek in heke em telba qewmiya xwe bikin heke bê tebitandin. Ji ber em dibênin heke hinek êzidî jî Metelen ji ba lanêt hizbêt siyasî wan defeandîne mesalihêt wan ê şexsî metelen eke xerab biben ya mensibê wan ji dê çin in mecbûr in bipeyivin. Ew bi xwe êzidî ne û baw û bapîrê wan êzidî bûn û nû bes me'elesef ev roj jî ji ber mesaliha ji ber hizbeka siyasetî dibêjin êzidî yan kurd in yan qewmiye kurd yan netew in ze çi.